Yanî li quntara çiyayê Gilîdaxê yanî Agiriyê ciheke heye ku xelk pê bawer e gemiya keştiya Nuh li wê derê daniye. Kesekî qet vê meseleyê û vê sohbetê seh nekiribe jî were bi çavê serê xwe lê binêre dibêje ev şikil, ev sûret sûretê keştiyekî gemiyekî mezin e ku ewha qelibiye. Hezretê Nuh ku ji hemû heywanan jî nêr û mêyekî dîsa li wê keştiyê siwar dike û ew kesên ku jê bawer kirine siwarê vê keştiyê dibin û tofanekî mezin di cîhanê de çêdibe. Û keştiya Nuh wekî ku Qur'ana pîroz dide nîşan li cihekê daniye. Hindek dibêjin cihê ku îşaret lê ser heye ew Çiyayê Cûdî ye. Hindek jî pê bawer in ku keştiya Nuh hatiye li vê erdê daniye ku li quntara Çiyayê Gilîdaxê ye ez benî. Heqeten ji wextê ku meriv bi çavê serê xwe jî lê dinêre wek şiklekî, wek formekî keştiyê ve ku ewha li vê derê ye hema li hidûdê rojhilat e ku win dibînin wiha li hember hidûd heye yanî hema ew kevir û lehtê ku dixuyên rojhilatê Kurdistanê ye. Gelek caran ku li vê derê kolan e bin vê xweliyê de hindek parçeyên texta jî derketine. Ewil her me bang muxtar ji muxtar pirsim. Mezinê we yanî qel serê kolan nekirine hindekî lêkolîn nekirine çi dibêjin? Ha anlatmış dikirin digote berê yanê vira rast bûye, mêrg bûye, zevî û ne. Paşê isa heylan rabûye. Sonra şeklê gemiyê derketiye ser. Vê derê car heye sed turîst tê, dused turîst tê yanê turîst zaf zaf têne. Hem yêrlî hem yabancî. Navê te Mehme Nûrî bû. Navê wî Mihemed e, ê te Nûriyê wî zêde ye. Tu Mehme Nûrî yî. Tu ji wî rindtir jî ye ji te re bêjim. Tu jî daha giçka rindtir î. Mehme Nûrî te bi çavê serê xwe dî ku gemî hat li vê derê daniye? Yo Tê bîra te? Min çavê xwe nedîtiye yo ez ez gotina wan dêjim. Ewan jî ji te re got yanî? Tabî ke hîn min re gotiye mesela xeberdar ana ez te re dêjim. Erê. Belê. Mister, please come here. Temaşevanên hêja ji Emrîkayê du heb mêvan jî hatine. Hi Mister. I found on the side of the ark in two different places man-made metal. It says in Genesis Min li du şûnên cuda yên keştiyê de madeyên hesinî dîtin. Di Tewrat û Încîlê de jî hatiye ku hesinkaran di çêkirina keştiyê de kar kiriye. Min li du teniştên keştiyê de madeyên hesinî dîtin ku wek bizmar dihatin bikaranîn. Ron Wyatt ku vebînerekî navdar bû, wî jî diyar kiriye ku di wê heyamê de bizmar dihatin bikaranîn ku 80% ji pêkhateya wan alumînyom e, 1.5% jî tîtanyom e. Bi destê mirovan hatine çêkirin. Ev teqez dike ku ew keştî bi destê mirovan hatiye çêkirin. Mirovên hevçax dereng ew madde dîtin lê beriya tofana Nûh belav bûn û serdem di aliyê teknolojî de pêşketî bû. Hebûna madeyên metal li ser keştiyê gotinên Încîlê piştrast dike ku dibêje dirêjiya keştiyê 300 kiyobît bû ku dike 515 pê. Kiyobît pîvaneka Misriyên kevn ên serdema Mûsa pêxember bû. Ev heman dirêjiya keştiyê ye. Me malpereka taybet bi vê keştiyê çêkir ji bo belavkirina zanyariyan. Discovery.com/tr.html. Wek mamosta, wek lêkolîner Kevin jî ku ji Amerîkayê hatiye li vê derê, ew jî ji can û dil pê bawer e ku li vê derê ye gemiyekî mezin û ev îhtîmalekî, egerekî mezin jî ev keştiya Nûh e. Ji ber ku dibêje hindek magnezyûm, alumînyûm û hindek madeyên dî ku di bin vê axê de derketiye û bi xwe jî pisporê li çêkirina keştiyan e, dibe ew madeyên ku ji bin axê derketine îşaret dike ku li vê derê gemiyekî heye û wek zanistî jî wê îspat kiriye. Her wisa di destê wî de hindek dokument heye li ser websayta xwe evan hemû li cîhanê belav dike. Wek ku hûn dibînin ev e 20 sal e li ser vê yekê xebat dike lêkolîner û dibêje ku em gihiştine vê qonaxê li vê derê teqez ew parçeyên madeyên ku me dîtiye bi destê mirovahiyê hatiye çêkirin û ev madde de nîşan ku li vê derê teqez keştiyekî û gemiyekî heye.